Zane bhêviye wa felekê yeman Hawîr dorî moriye wa felekê yeman Ramûsana bhêviye wa felekê yeman. Şîne wa felekê yeman Etekê te yê şîne wa felekê yeman Fistanê te yê şîne wa felekê yeman Etekê te yê şîne wa felekê yeman Hawîr dorî birêşîne wa felekê yeman Ramûsan çend şêrîne wa felekê yeman Hawîr dorî birêşîne wa felekê yeman Ramûsan çend şêrîne wa felekê yeman. Dest xwedî dîroka kevnarim Bejn û bala min şêrîn ez gelek xweşik û delalim Ji destpêka jiyanî dest xwedî dîroka kevnarim Bejn û bala min şêrîn ez gelek nazik û delalim Ez im bihişta dinyayê. Ji herêma Koçeran, jêdera kultûr û folklora Kurdî, ji deşta Hesinan, ji gundê Beravê, Payîzok, Heyranok, êvara we xweş û geş be guhdar û bînerên Radyoya Bûyer FM û şopînerên bernameya Hunervîn. Wek her car hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin. Her wiha jî hûn dikarin weşana me ya zindî ya ku niha tê weşandin li ser rûpela me Bûyer Erebî bibînin. Mêvanê xeleka min ne hewcî danasînê ye. Ew bi xwe kanî û jêdera folklora Kurdî ye. Ka em bi hev re bi xêrhatina hunermend Ridwan Dêrikî bikin. Dûrî weşanê û FM'ê neçin, em tên. Narînî hey narîn, hey narîn, hey narîn, ez û tu hevalîn, hey narîn. Narînî hey narîn, hey narîn, hey narîn, ez û tu hevalîn, hey narîn. Narînî bixemlînin, hey narîn, hey narîn, hey narîn, gulalê birehînin, hey narîn, ji malbavê biderînin, hey narîn, hey narîn, hey narîn, ji malbavê biderînin, hey narîn. Esmer birevînim ser soza û mêrê berê. Ez çavreş birevînim ser soza mêrê berê. Carek din êvar baş guhdar û bînerên me. Ka em hev re bi xêrhatina hunermend Ridwan Dêrikî bikin. Bi xêr hatî şeva we xweş be mamoste. Wî destê te sax be mamosta hêja. Gelek spas em kêfxweş in tu îro mêvanê bernama me yî. Bi rastî ez jî gelek kêfxweş im ku ez bûme mêvanê vê kanala Bûyer FM. Bernameya Hunerbîn. Rast e. Bi hazirbûna mamoste Kemal Îmad Xelef. Belê. Û Gula Rojava hunermenda herî hêja Nisrîn Botan. Gelek spas mamoste Ridwan Dêrikî. Ji xwe mamoste berî her tiştî em ê stranekî bi dengî te guhdar bikin û piştre em ê sihbetê li gel te bikin. Ez ê mewaleke wilo kevneşopî bêjim. Belê, kerem bik. Kurdîna Xelîlo Hewqet feqîrî lawo lawo lo belengazî Tevê goştê canê helandiya Divê şast û kêm lawo lawo çi dixwazî Lawo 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 lawê gazî Kurdîno te li hêf nîne di nav derazî Divê qelenê me evdala Xwedê Axlo ji kî bixwazî. Lawo lawo Xelîlo min ê gotî ev kî dare lawo lawo lo hewşa me de. Ev ê darê şax û perê xwe vedane. Lawo Xelîlo lawo lawo lo hemdê xwe de. Min ê gotî xwezka ji mîrekî miradar e. Miradê hazir û guhdara bûbane. Yê min û Xelîlê min nav hêf û doşekê lawo lawo lo qedîfe de. Lawo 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 lawê gazî. Kurdîno tu feqîrî lawo lo belengazî. Tu wê were serê xwe dêne li ser vê çûk û ranê û zendê min ê tazî. Wey gelek spas. Spas ji bona te jî. Zin hestê te sax bin mamoste. Gelek spas gelek xweş bû. Ev ya deverê we bû devera we bû ev. Rast e. Ev ya herema Botayê. Ya herema Botayê. Dengbêjiyekê xweş çawa ye dengbêjî yanî çawa tê gotin jinekî ser delalê xwe gotiye serî ku hijê dikê hatiye gotin. Belê çîroka ev ya bêtirê xwe ya deverê we devera Rast ev ya herema Botayê. Herema Botayê. Gava ku em bijîn herema Bota cida ye û herema Mêrdînê navbera we de nisêbîn heye. Belê. Kevê navbera Cizîra Bota û navbera Mêrdînê de. Belê. Belê gelek spas. Dengê te her li dinê be. Mamoste Ridwan em ê silavekî li guhdar û bînera kin û em ê vegerin gel te. Li ser ya weşana zindî ji ber bernameyê me programê me zindî ye. Gelek kes jî gelek kes guhdar li me guhdar û temaşe dikin. Can Elî gelek spas ew jî gelek dil ji me şandine te spas dikin. Her wiha Dêrik jî ew jî dil ji me şandine te spas dikin. Hiznî Umer jî dibêje bernamekî programekî pir xweş e gelek spas em te spas dikin. Ji xwe em hêvîne bi dilê guhdar û bînera bi her wiha Hewser jî ew jî ji me re dil şandin. Îro guhdar û bînerên me hemî dila dişînin. Hemû dila dişînin. Gelek spas ji bo we. Ji xwe Dêrik dibêje bijî mamoste Ridwan Dêrikî gelek spas ji bo we. Her wiha Yasîn jî bo Yasîn Hisên dibêje silav û rêzê min ji bo we hene. Gelek spas. Hunermend Yasîn ew jî daîmen me dişopîne. Silavê me û mêvanê me ji bo te heye Yasîn. Her wiha Mesûd Mihemed jî Qehreman Hesen jî dibêje êvara we bi xêr bi, êvara te û mêvanê te. Gelek spas Qehreman. Dilcan jî li ser ya Dilcan Osê jî li ser ya weşana zindî me dişopîne. Gelek spas Dilcan. Ji xwe Dêrik dibêje dengê we dengê mamoste Ridwan her li dinê be. Gelek spas. Şakir jî dibêje êvara we bi xêr, gelek spas êvara we hemiya bi xêr bi. Her wiha Leyla Elî jî li ser ya weşana zindî me dişopîne. Dilcan ji xwe nivîsandî dibêje silavê min ji bo we hene. Gelek spas her wiha silavê mêvanê me jî helbet ji bo we heye her wiha Nisrîn jî Nisrîn jî Nisrîn Hisên jî dibêje silav û rêzê min ji hunermendê mezin Ridwan Dêrikî re. Silav û rêz ji bo navê jî. Gelek spas. Her wiha Can Elî jî. Hesen Ebû Samî jî dibêje dengê te her li dinê bi. Silav û rêz û hurmet ji bona Hesen Bavê Samî. Gelek spas ji bo we. Reşo Kurdî jî ew jî ji me re komîntek şandî. Gelek spas. Li ser ya weşana zindî Kamîran Îbrahîm jî ew jî me dişopîne. Gelek spas. Hûn mamostekî pir hêjayî Kamîran Brahîm silavê me ji vir hetanî Hewlêrê ji bo te hene mamoste Kamîran. Te silav dikin. Helbet silavê mêvanê min jî ji bo te heye. Gelek spas em ê vegerin li gel we em ê herin gel mêvanê xwe. Komêntê xwe rê bikin em ê werin gel we. Guhdar û bînerên me. Mamoste Ridwan em hinekî te ji nêz ve nas bikin. Ridwan Dêrikî kî yê wê çawa xwe bide naskirin? Û ji kû de hatiye? Û ji kû de hatiye? Rast e. Helbet. Mamoste Nisrîn ez têm xuyakirin gava dibêjin Ridwan Dêrikî mana wê ji Dêrikê ye, kurê Dêrikê ye. Her Ji ber til ji Dêrikê yî navê te kirine Ridwan Dêrikî. Rast ez ji Bakur jî em ji Dêrikê bûn. Belê. Om hatine Dêrkê jî çûm mane li Dêrkê. Ez li Dêrkê hatime naskirin. Sala 75ê ji xwe min dest hunerê kiriye, 65ê dest hatime dinê. 75ê min dest hunerê kiriye. Ku hat dinya em bêjin li Dêrikê? Ez li Bakur hatime dinê, bes hema li Dêrikê me wek tu bêjim çavê xwe vekir û ez ketim Dêrikê mezin bû. Ya rast e, em ji Bakur in. Ez li Dêrikê mezin bûm û hunerê min hate xuyakirin ji Dêrikê. Yanî min nikarim xwe qasî dirêj bikim em çûna vê dê û filan derê wisa. Belê. Em ê dana em ê sihbet bikin, hêdî hêdî em ê sihbet bikin. Baş gelek spas mamoste Ridwan. Em ê stranekî jî ji te guhdar bikin. Em îro te biwestînin. Ez hazir im amade me ji bona we. Gelek spas bo te. Gelek sorê û avlê min Sore gulê û avlê min Gula sorê û avlê min Axor lê min hawar lê min Gulek sorê û avlê min Ax sore gulê û avlê min Gula sorê û avlê min. Keçkit were mala me Mala me çendît xweş e Axirindit were mala me Mala me çendît xweş e Heçika dosta wî nebê Lê bixwînin teyrên reş e Heçika yara wî nebê Lê bixwînin teyrên reş e Ax hor lê min hawar lê min Tu gulek sorê û av lê bin Sore gulê û av lê bin Gula sorê û av lê bin. Keçkit were mala me Mala me vêl vêlayê Axirindit were mala me Mala me vêl vêlayê Heçika dosta vî nebê Lê bixwînin teyrên mayê Heçî dosta vî nebê Lê bixwînin teyrên mayê Ax xor lê min hawar lê min Tu gulek sorê û av lê bin Sore gulê û av lê bin Gula sorê û av lê bin. Wey gelek spas, gelek spas deng her li dinê be mamoste Erdogan ev stranekî fliklor bû helbet. Ê rast e stran Sadê sala hatiye gotin ev jî stranê Çîroka wî dikare kurtasî wisa. Ev çîroka wî min tê xuyakirin ekîd jinê ser delalê xwe gotiye ev jî hore li min hewar li min keçikê tu were mala me mala me bê yanî. Dengê stranên berê hemî bêtirê xwe evînî bûn. Ê rast e evînî ne û yê meselen stranê berê çawa ne dayika gelek ser Zarokê xwe gotine, ser kurê xwe gotine, ser xwe gotine. Yanî ji xwe me xwe nas kiriye, çanda xwe me nas kiriye bi va strana. Eger ku çanda me stranê me nebana belkî dengbêjî nebana belkî Belê, vê hatî parastin. Erê hatiye parastin ji bo va strana. Gelek spas. Dengê te her li dinê be mamoste Ridwan. Em hinekî behsa destpêka te bikin. Qonaxa Hunerê. Destpêka te ya hunerê te çawa dest pê kir? Mamosta Nisrîn min wek dubara dibêjim min ji Dêrikê dest hunerê kir. Dêrik xwe kaniya hunerê bû. Çawa kaniya hunerê bû yanî wextê ku min Dêrik nas kirî Dêrik belkî sed mal nebû 100 150 mal kesên xirsiyan di wir de hebûn li cimbişê didan. Ji xwe ev cimbiş min ji wa girt mala Êliya digotina wa. Mala Mûsa Êliya, mala Êliya. Li kemanê didan, li cimbişê didan. Ê piştî wa re Ebdo Elana hat. Yanî me ji wa ew saz bir, me ji Ebdo Elana bir, me ji Aramê dîkiran, Nemir Aram. Ê gelek şahiyê Aram dîkiran ez hazir bûm û min dîtin. Ê ji wê me dest cimbişê kir hîdî hîdî. Ê beriya dest cimbişê bikim min hunermendekî re ji re dibêjin bavê Hozan Ehmed Gurî ji Dêrikê bû min pê re li derbekê dida. Ê di rêya wê re ez elîm me cimbişê û hino hino. Tu çend salî bû, temenê te çiqa bûn dema te dest bi hunerê kir, berê xwe da hunerê? Ez gelekî, min gelek hej hunerê dikir û îro jî ez hej dikim. Temenê min ez dibêjim 12 bû yanî 11, 12. Te destpêkê cimbiş lê xist yan te stran? Ne min li derbekê da. Piştî derbekê bû cimbiş û piştî cimbiş û tembûr ez niha aleta hemû kar tênim. Bes ya te yê Ya min esasî cimbiş e. Esasî cimbiş ne? Gava tu dibêjî Dêrik, tu dibêjî Cizîra Bota. Yan tu dibêjî başûr biziq tembûr kêm heye. Belê. Ê cimbiş e ûd e. Di wê çaxê di heyama we de kîjan hunermend hebû li devera we mamosta Ridwan? Wala gava me lê dihsan Nemir Mihemed Arif hebû, Îsa Berwarî hebû, ê herêma me bûn, erê Eyaz Yûsêf, Erdogan Zaxolî, Ebdo Elana, vê dawiyê Nemir Cemal Sadûn. Silav û hermet êl kîl û gorî wî bê Cemal Sedûn hebû, Ebdû Elan hebû. Hezar rehme li gora wan be. Erê wan. Yên hoste yî navdar kî bûn li devera we bêtirê xwe? Reşwê Elanê hebû. Belê. Yên navdar Yên Reşwê kevn Elanê bû. hunermendên herî Evî kem herî tên kevn. bîra te ne? A yê gava Sirêlî digotin Reşwê Elanê bû. Ji xwe tiştê herî xweş ku Ebdû Elan el kemanê dida û Reşwê Elanê distran yanî Em pê gelek bûndar bûn. Rastî jî huner li Dêrikê huner huner pir li pêş bû û hunermendên navdar jî di nav de hebûn. Navdar hebûn piştî wê re Adil Feqa silav û rêz. Çima li herêma we pir dengbêj hebûn û dengên xweş? Xwezaya wê xweş bû? Gava ku tu dibêjê Bota, herêma Bota çiyayî ne. Yanî heremeke xweş, heremeke dengê xweş jê derkevê, dî dengê çiyayî, dengê xwezayî ye. Belê. Belê. Li cem me bêtirê xwe teht dengê me. Erê meselen Mêrdîn, herema Mêrdînê weke tu bêjî berrî weke aliyê koçer e, aliyê me jî berrî heye, berriya koçer e, biniya Qereçox, wilo erdekî hişk e, ti şînî ma şînî wilo tê de nîne. Dema tu xwe diberdê dêrka Hemko mesela aliyê Endîwerê, aliyê Başûr, Zaxo, Cizîra Bota çiyayî ye. Hemî jî dengê wan xweş û dengekî wisa zelal li ser wan e. Yew heta ne hunermend bê şivanekî ku li ber pez bê distrînê tu dijî oo yew ma dengî bî. Ev rast e. Hemî dengbêj in. Hemî dengbêj in rast e. Baş e deng û hestê te sax be mamosta Ridwan. Em ê carekî din herin gel bîneran li ser riya weşana zindî. Cûdî Dêrik jî her wiha Can Elî jî. Lorîn ew jî gurzekî gul ji bo me şandî gelek spas her wiha Reşo Kurdî jî Ebû Dilo jî li ser ya weşana Zîn. Reşo Kurdî jî silav û rêz û hurmet Silav û rêz jî ji bo me hemû. Silavê mêvanê me ji bo te hene Reşo. Her wiha Ebû Dilo jî li ser ya weşana zindî me çopîne gurzekî gul ji bo me dişîne gelek spas bavê Dilo. Ji xwe Can Elî jî dibê dengê mamoste Ridwan dengekî pir hêja ye. Silav û rêz û hurmet ji bo navê jî. Gelek spas silavê me ji bo te hene. Can Nalîn jî ew ji ser ya weşana zindî me dişopîn her wiha Şêrîn Hisên jî komêntek ji me re rê kiriye dibêje we ronî dayê. Gelek spas Şêrîn. Roneya xwe dibêje. Gelek spas ez te spas dikim. Her wiha carekî din Can dibêje her bijî ji bo we. Gelek spas. Dîsa Dêrik gelek komên şandin Leyla Elî. Emîra Brahîm jî gurzekî gul ji bo me şandî. Gelek spas ji bo we. Ehmed Heso ew jî dibêje we ronî dayî. Gelek spas ji bo we. Gelek spas ji bo te jî Ehmed Hewser jî dibêje hûn her hebin. Gelek spas ji bo te. Em ê vegerin gel we, komêntên xwe rê bikin, ji xwe Cîhan Xelîl jî dibêje êvar baş, êvar baş bo te jî Cîhan. Gelek spas Fêsel Ehmed jî li ser ya weşana zin ew jî dibêje hunermend Ridwan Dêrikî hunermendekî kurd kurda ye. Gelek spas. Kurdbûna xwe dibêje rast Gelek spas ji bo we ji xwe vayî ez komê komêntê we li ba mêvanê xwe Dengê min diçiyê ji xwe kêfxweş dibi bi komêntên we. Em we spas dikin. Qehreman her wisa Can Elî dîsa Alan dibêje her bijî ji we re gelek spas. Alan Berazî ew jî gelek spas ji bo te jî. Rastî jî komênt gelek in. Gelek komênt hene em ê carekî din li we vegerin. Em ê stranekî din ji mêvanê xwe guhdar bikin. Ser çawa mamoste. Û em ê vegerin gel guhdar û bîneran. Em çi bêjin? Em ê stranek digavî bêjin dibê? Digavî çawa nabe em bêjin. Hûnê bavê min mezin e, 1100 bêzin e. Eyla bavê min mezin e, 1100 bêzin e. Hatin gewrê em bixwazin. Tênên xêr xal û bozine Tênên xêr xal û bozine Tênên xêr xal û bozine. Konê bavê min gelek e, hezar miyê çav velek e. Êla bavê min gelek e, hezar miyê çav velek e. Hatin gewrê em bixwazin, tênin xêr xalê bixelek e. Tênin xêr xalê bixelek e. Tênin xêr xalê bixelek e. Konê bavê min mezin e, hezar miyûs e. Konê bavê min zozan e, hezar miyûs e beran e. Êla bavê min zozan e, hezar miyûs e beran e. Hatin gewrê em bixwazin, tênên xêr xal û mêrcan e. Tênên xêr xal û mêrcan e. Tênên xêr xal û mêrcan e. Wey gelek spas. Mamoste ev xort dibêjê yanî va ez têr im eşîreke wilo mezin a eyla ma ye konê bavê min û pezê min heye û ez ê werim te bixwazim bi zêr û bi çek û Erê erê. ev çîroka wê wisa ye. Erê xwe paye dikin û va Ez xwe payek Ez dewlemend im. Ez dewlet im. Belê. Ev stranana pir perçê wan hene ne mamoste Ridwan. Erê. Ev ne digavî ye sêgavî ye. Belê. Ev sêgavî li ber dîlan dikin ne digavî. Belê. Bi rastî jî li herêma Dêrikê pir em bêjin cûre enwaên herêman hene. Mamoste Dêrik herêma Bota yanî ez karim bêjim ser seh stranê ser seh reqsê wan re hene. Belê. Em hinekî behs bikin mamoste behsa. Dibê. Belê. Dêrik çawa ye yanî tu bêjî meselen Niha em bijin herêma Mêrdînê, herêma Mêrdînê demekê de dijim ji Xurfanî pê ve eyn nebû. Belê, vê herêmê. Erê, hema tê bîra min di heştî û heta digiha notê jî. Belkî Qamişlo Şêxanî Koçerî nizanîbû. Ila û malbatê me yê Cizerî dihatin em ji Dêrkê tanîn, me dawetê wa lê didan. Mezûnvanê wa Xurfanî bana rehmetiyê Selah Resûl bû, Hemza Yûsif bû, Mirwan Sebrî bû. Ew hunermend tanîn heta Xurfanî ji wan re lê didan. Hema weke Narînê û Esmerxan wan nikarîbû bibêjî. Mamoste tu dikare çend hejmarê wê çi qas in? Wela mamoste ser bîsta 25 caran e nayêne jimartin. Mesela mînak em bêjin heyranok heyî, payîzok heyî, heyranok mewal tên serelî serelîne serelîne heyranokên. Ev çi ne mamoste dikare hinekî ji bo guhdarî me, guhdar û bînerî me bide naskirin. Ew bêjin serelî wek dengbêja mesela car û heyran heyran ez ê ji kulikê te dimirim lo. Ev Ev serelî. Ev serelî ne. Belê. Heyranok jî wek dibêjî wa mewalê wilo piçûkên wek Sofî Brahîm. Sofî Brahîmê min ê tê to ji Mêrdînê wê siwar bûye li ciwaniyê li Mehînê. Ev çîroka wê. Sofî Brahîm çawa ye demê Osmanliya de te dît Kurd dibirin bi zanîbûn dibirine eskeriyê heft sala ne deşkbûn malbatê bibînin. Ê di vir de Sofî Brahîm yekî tenê ye yekane ye. Wek tu bêjî ser gund jî sekinê axayê gund de roja daweta wî bûk tênin eskerê Osmanlî tên wî dibin eskeriyê. Heft sala dimênê. Piştî heft sala nîvê şevê divegerê hema gava dişê ew dosta wî jî bûk sond dixwe dibêjê ev cil ji min nabin heta xebera Sofî Brahîm ji min re newê. Êvarî ser niha vê vî wextê dibînin xurfetnom hingî xurfetnom nebûn erzêl hebûn. Dixanî de digotin erzê li wilo pûş çê dikirin dixaniya de weke xurfetnomê çê dikirin. Êvarî Sofî Brahîm tê di mêzênê dayika wî razaye dibêje wallah dayika min guneha ev heft sal ez nedîtime edê lê bikim wê xew lê biherimê wê kêfa wê werê guneha. Ez ê razim sibî ez ê dayika xwe bikim. Çê dikeve berê hevjina xwe de Em dibêjin sagurk yanî mîadê sagurk serê sibê zû. Dayika wî dirabê ser xwe ku mêj bikê dibêjin ku va yek berê bûka wî de ye. Ê dirajê rimê dirakê û kurê xwe dê kurê xwe dikujê û tavêjî ser ev çîroka wê wisa tê gotin ama dirêj e. Ew heyranok. Ew heyranok in. Belê û payîzok jî hene. Payîzok in. Ev heyranok û payîzok. Heyranok û payîzok eynî. Wela ma eynî yanî dibe dibe payîzok, heyranok, sirêlî yanî ew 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 renga ew temena yanî. Belê. Belê. Gelek spas ji bo va agahiyên xweş. Mamoste Ridwan Dêrikî em hinekî dijîn berê xwe bidin guhdar û bîneran em ê vegerin. Kerem ke mamoste. Gel te. Îdrîs jî gul ji me şandine. Gelek spas. Îdrîs Ebû Nezîr. Gelek spas ji bo te her wiha Dêrik, Reşo, Kurdî, Leyla, Heysem, Mihemed, Şêrîn, Hisên, Hesen Ebû Samî jî ew jî ji me re komîntek rê kirî. Gelek spas ji bo we. Kesên li me guhdar û temaşe dikin, Ciwan Mehmûd jî li ser ya weşana zindî me dişopîne. Mamoste Ciwan helbet wî nas dikin. Silav û rêz û hurmet ji bona mamoste Ciwan. Ciwanê me yê studyoyê. Erê rast e. Silavê me ji bo te hene Ciwan, silavê mêvanê me jî helbet ji bo te hene. Em kêfxweş in ku li ser ya weşana zindî tu me dişopîne Ciwan Mehmûd. Ji xwe Dêrik dibêje dengekî gelek xweş bû. Ji bo nayê silav. Dibêje Şêrîn jî dibêje dengê we pir xweş bû dengê mamoste gelek spas ji bo te jî Şêrîn. Silavê mêvanê me helbet ji bo we heye. Can Elî jî ji xwe dibêje stranekî filiklorî dixwazim. Ji xwe helbet stranê mêvanê me hemî. Stranê hemû filiklor me tiştek cem xwe îro negotiye. Mêvanê me îro hemî stranê filiklor dibêje. Rast e. Wala hemî stranê me ji xwe diyarî. Filiklor rast e. Belê stranî diyarî can em dikin û hemî guhdar û bînerên me. Cûdî Dêrik jî gurzekî gul ji bo me rê kiriye. Silav û rêz ji bo ne Cûdî. Gelek spas Serwa Ferat Mûsa jî li ser ya weşana zindî me dişopîne. Reşo her wiha Mihemed Mûsa jî li ser ya weşana zindî me dişopîne. Can Elî Îro kesên li me guhdar dikin hemî hezkiriyê te ne ji te hez dikin. Silav û rêz û hirmet ji bona te û ji bona her kesê ku li me guhdar dike û ez jî ji we hez dikim û ew jî dilê min in. Bi rastî jî bînerên me pir kêfxweş in li ser ya weşana zindî. Dema bernamekî wisa hunerî, hunermendekî mîna te dema tê. Her saxbê mamoste dilê min in. Gelek spas. Ji xwe me spas dikin kesên li me guhdar û temaşe dikin. Lîlan jî dibêje bi tewfîq mamoste Ridwan. Silav û rêz û hurmet ji bo ne Spas ji xwe ciwan nivîsandî dibêje silav û rêzê min ji bo we hene. Ciwan yê me yê navbendê me pevra kar kiriye. Silav û rêz û hurmet ji bona mamoste Ciwan. Me gelekî pevra kar kiriye min û te û mamoste Nisrîn em pevra me kar kiriye. Belê mamostekî pir hêja ye. Erê rast e. Gelek spas Ciwan. Bi rastî jî komên pir in. Revîn Mihemed jî dibêje silavê min ji bo we hene. Her wiha Hisên jî dibêje êvara we xweş be bûyer. Gelek spas Îmad jî. Gelek komênt hene. Komêntê xwe rê bikin em ê carekî din werin gel we. Em stranekî guhdar bikin. Mamoste Ridwan ji xwe stranek gerek stranekî ez û te bixwînin. Walla rast e. Ew strana ke dijîm keyfa te jê re tê Selîmê Leylo ne? Selîmê Leylo? Erê. Belê rez ne dibê Selîm. Selîm. Çi dibêje? Selîmê Leylo. Selîmê Leylo Rezîlo Leylo. Erê. Wisa dibêje. Rezîlo. Rezîlo. Erê. Bi rastî jî bala min pir kişand ev gotin. Rast e. Em ê çîroka wê pişt re bibêjin ya tê ana bêjin? Walla ez niha min xwe jê xilas bikim baştir e. Tu xwe jê kêfa te yî. Selîmê Leylo. Selîmê Leylo Rezîlo Leylo. Tamam. Hevaleke jin keçek di gund de hij. Xortkî dikê navî Selîm e. Selîm jî ewlo maldar e, têr e. Hema halî wî zêde zêde xweş e bes hema qesîs e. Gava em dibêjin rezîl e, rezîl çi ye? Qesîs e yanî çirok e. Çikûs dibêjin. Dibêje keçik hingî aciz bi dibêje were min bixwaze û evqa malê te ye rezîl o. Selîmê Leylo rezîl o. Rezîl o belê. Jî tu rezîl yanî destê te li malê te nagerê. Dibêje min bixwaze. Min were min bixwaze qelenê min bide hema ew jî dibêjî îro sibe û îro sibe û li pê derbas dike. Qêmîş nake. Qêmîş nake destê xwe dê pere. Ev jî stran kevn e ev dengê jî. Kevn e stran folklor e ev jî ya herêma dora Cizîra Bota ye. Belê. Stranekî pir xweş e rastî. Arif gotiye. Belê. Em ê bi hev re vê stranê bixwînin. Mamoste Ridwan. Dej min vebe dej min vebe Selîmo Leylo Rezîlo Leylo dej min vebe Dej min vebe dej min vebe Selîmo Leylo Rezîlo Leylo dej min vebe. Meskenî yarî telebe Selîmo Leylo Rezîlo Leylo bide ji min vebe. Meskenî yarî li Helebe Selîmo Leylo Rezîlo Leylo de ji min vebe. Guharê yarê bi lewlebe Selîmo Leylo Rezîlo Leylo bide ji min vebe. Guharê dostê bi lewlebe Selîmo Leylo Rezîlo Leylo bide ji min vebe. Guharê yarê bi lewlebe. Selîmo Leylo Rezîlo Leylo bide ji min vebe. Tej min nîne bi tej min nîne Selîmo Leylo Rezîlo Leylo bi tej min nîne. Tej min binîne tej min binîne Selîmo Leylo Rezîlo Leylo tej min nîne. Guharê yarê bi morîne Selîmo Leylo Rezîlo Leylo bi tej min nîne. Guharê dostê bi lewlebe Selîmo Leylo Rezîlo Leylo dej min vebe. Tej min nîne bi tej min nîne Selîmo Leylo Rezîlo Leylo bi tej min nîne. Tej min nîne tej min nîne Selîmo Leylo Rezîlo Leylo tej min nîne. Guharê yarê bi morîne Selîmo Leylo Rezîlo Leylo bi tej min nîne. Guharê yarê bi morîne Selîmo Leylo Rezîlo Leylo tej min nîne. Meskenê dostê bi mêrdîne Selîmo Leylo Rezîlo Leylo bi tej min nîne. Tej min dîsa û tej min dîsa Selîmo Leylo Rezîlo Leylo bi tej min dîsa. Tej min dîsa tej min dîsa Selîmo Leylo Rezîlo Leylo tej min dîsa. Guharê yarê bi yildîse Selîmo Leylo. Rezîlo leylo bi te ji min dîse. Guharê yarê bi yildiz e Selîmo leylo Rezîlo leylo te ji min nîne. Meskenê Nisrîn Parîs e Selîmo leylo Rezîlo leylo bi te ji min dîse. Meskenê me Rojava ye Selîmo leylo Rezîlo leylo te ji min nîne. Wêl heywanê bi wêl heywanê Selîmo leylo Rezîlo leylo bi wêl heywanê. Wê heywanê li wê heywanê Selîmo leylo Rezîlo leylo bi wê heywanê. Gulka berda ji kesrewanê Selîmo leylo Rezîlo leylo bi wêl heywanê. Wey gelek spas. Deng her li dê gelek spas. Em hêvî ne me bi dilê te got. Walla te mamoste Belkî hinekî gotinê wî jî şaş gotin ez lêborînê dixwazim ji guhdar û bîneran û ji te jî mamoste. Ê rast e cara yekemîn gava te got bi rastî gava ku yek ser prova bikê deh roja jî belkî wisa nederkevê. Destê te sax mamoste. Min nû min nû te got min jî got ez te re vê stranê bê. Destê te sax bê. Mamoste Nisrîn tê hunermendeke rojavayî herî baş û herî deng xweş î. Gelek spas. Helbet dengê me ne wekî êwa xweş e. Na na wala dengê te dengê te jê me xweştir e. Dengê te jî aliyê Dêrikê de diçê. Gelek spas. Te her hebî mamoste Ridwan Dêrikî. Em carekî din herin gel bîneran. A kerem ke. Te aciz nabin e? No no keyfa me tê de sê wisa. Xwe em neçin gel bîneran ew aciz dibin. Rast e. Ew dibêjin hûn komêntên me çima naxwînin? Xwestekên me hene. Rast e. Mecbûr in em jî diçin. Temam dawa stranê daxwaza we jî em ê pêk bînin ê strana bixwazin tişna bêjin em karin em amade ne ji wan re. Helbet helbet daxwazekî we hebe mamoste Ridwan Dêrikî li vê dekê amade yê. Em bêjin Îmad ew jî gurzekî gul ji me re şandiye Îmad Brahîm. Gelek spas Îmad. Zeyneb Zeyneb Mensûr jî li ser ya weşana zindî me dişopîne. Her wiha Lîlan dibê em stranekî cizrawî dixwazin. Ma vî qasî em çi dibêjin? Hemî stranên me. Belê gelek spas. Xwe hemî stran jî em diyarî we dikin. Em bihêvîne stranên mamoste Erdogan dilê we bin. Ez dibêjim gerek bi dilê guhdara bin. Ev stranana pir tên guhdarkirin mamoste û pir tên hezkirin jî. Tên ser ziman rast e. Belê her kes jî hez dike. Belkî te dî jî Merwan li pişt kontrolê xortekî pir ciwan e, te dî çi govend dikin. Erê govendê dikin erê bila silav û rêz û hurmetê yê me yê ji xwe yê teknîkê ser teknîkê sekinîne gelek spas ji bona we kêfa we tê him direqisin him kêfxweş in. Kêfxweş dibin erê wela gelek spas ji bo te. Dijwar jî silav û rêzê xwe ji bo me dişîne Riwa Can, Şêrîn, carek din Ebdilxefûr li ser ya weşana zindî me dişopîne. Ji xwe gelek gul û dil ji bo te hatine mamoste Ridwan Dêrik. Dibêje Leylan Mihemed dibêje strana gazina ji min neke. Gazin piştî çi ne? Piştî çi ne ji min nekin tiştek wisa nivîsandiye. Ser çava. Belê. Ji xwe derfeta mêvanê me hebe wê bixwîne. Ji xwe derfeta wî jî tune be ji ber programê wî amade ye. Ji xwe hemî stran jî em diyarî we dikin. Rast e. Bavê Xerîb jî dibêje silavê min ji bo te û ji bo ekîba Bûyer FM û mêvanê te heye. Gelek spas. Diya Rûla jî dibêje êvar baş kurê Dêrikê. Silav û rêz û hurmet. Çavê min î dilê min î. Rêvîn jî Rêvîn jî Mihemed jî dibê silavê min ji bo hunermend Ridwan Dêrikî heye. Silav û rêz û hurmet ji bona we. Hesen Ebû Samî jî ji xwe ew jî li ser ya weşana zindî me dişopîne. Bengîn dibêje dest û hestê we sax be. Gelek spas ji bo we kesên li me guhdar û temaşe dikin. Em ê vegerin gel we em ê hinekî herin. Sihbetê bi mêvanê xwe re jî bikin, ji xwe Ebdilhemîd jî gurzekî gul ji bo me şandî. Hesen jî her wiha Siûd jî dibêje êvar baş. Êvara we gişa bi xêr bi. Gelek spas ji bo we ku hûn me dişopînin li ser riya weşana zindî. Baş e em ê herin gel mêvanê xwe hunermend mamoste Ridwan Dêrikî. Bijî mamoste. Mamoste em hinekî behsa berhemê te bikin. Berhemên te çi qas in? Tên bîra te. Ez zanim berhemên te pir in. Rast e. Mamoste gava ku yek ji heştiyê ve dest hunerê bike heta roja îro ekîd wê Helbet. Berhemî hebin. Helbet wê xwedî berhem be. Wek kasîtê min sih û du kasît, sih û sê kasîtê me hene. Ji sih û sê kasîte 18 19 kasît ew ji gotin û awazê min in. Wî dîtir ê şixulê daweta ê şixulê folklorên daweta hatine gotin enê sih û du kasît, sih û sê kasîtê me hene. Ê arşîfeke min li malê heye, arşîfeke herî mezin e. Ê min dest nedaye û min nedaye çi. Him klîpê min ê berê hene, temenê min bîsta de min klîp çêkirine. Çend klîpê te taybet hene mamoste? A rast e ew ew kasetê wilo yê vîdeoyê mezin. Xeyrî kaseta klîpê te hene? E klîpê min çar pênc klîpê min hene, min hêlan min dest nedaye we û min newezandiye. Stran ji gotin û awazê min 340 45 stran ev yê min in. Te nivîsand te awaz dikir? Awaz û nivîs ya min e. Ji xwe folklor min ser 3000 stran re hafiz kiriye û min gotiye maşallah serê min wek komputer e 3000 stran min hafiz kiriye. Yê herema Mêrdînê û yê herema Bota. Bêtîrê xwe mijarê albûmê te çi bûn mamoste? Elbûn dema ku me dest pê kirî hingî me carê misijle hebûn ew misijlê ku tavêtine milê xwe tedî dîlo me didanî û me kasetê xistî de û me diraştiranî û sêrê me digot. Piştî wê re dêk derketin. Piştî dêk min li Heleb Şiyar Agirî, tecîlatê Agirî hebû li Heleb. Me li wê dê çêkir. Min li Amûdê çend kaset dagirtin cem Seyda Seyîd hebû li Amûdê tecîlatek nû vekiribû min li wê dê qeyd kir. Heştiyê de silav û rêz û hurmet ji bona mamoste Faris Bavê Fîras. Heştî de strana yekem bekere kaseta yekemîn min li tecîlatê Efrah dagirt. Ji xwe mamoste Faris min re li Bisqê didê û el Cimbişê didim min re arîkar û di kasêt. Kaseta 81 û 82 û 83 em min li tecîlatê Efrah dagirtine. Bêtirê xwe wê dema ku we stran qeyd dikirin ez bêjim ewqa studiyê wisa em bêjin tune bûn li ser dêka dihat qeydkirin ne? Nebû nebû ji xwe dibêjim gava Bêtirê xwe li malan çêdikirin ne mamoste? Li malan me her her hunermendekî misecileke wî hebû wê kaseteke her îştûkê bikirê û dêrê ber xwe bi destê xwe bidî de bistirênê heta. Û bi rastî jî ew stran man û man û heta ana jî tên guhdarkirin. Tiştekî zindî, Ji ber bi hestekî xweş xweş û rast e. Mamoste stranê te pir in. Em bêjin hunermendên em yên yên nû yên ciwan bêjin hunermendên kesî stranên te gotine. Walla mamoste ji xwe silav û rêz û hurmet ji bona we hunermendê gava ku stranê min digotin bêhtir min karîbû ez straneke dî çêkim bêhtir min karîbû ez kar bikim hunermenda gelek stranê min gotine silav û rêz û hurmet ji bona we yek jê hunermendê nemir bi nav û deng Cemal Sadûn gelek stranê min gotine nayêne jimartin stranê min gotine. Adnan Seîd silav û rêz û hurmet ji bona wî stranê min gelek gotine û yê ku min danê de û yê bê bê min gotiyê de gotiye Adnan Seîd. Stranên te bûn em bêjin bûn malê gel. Bûn malê gel Hejarê Seyda, Hejarê Elanê, Hogir Dêrkî, Serdar Dêrkî. Dêrkî ji xwe kurê te ye. Kurê min e. Silavê me ji bo wî heye. Silav û rêz û hurmet ji bona te jî û ji bona we jî. Rêzan Osê, mamosta Rêzan Osê gelek stranê min gotine. Yanî gelek hunermenda ji xwe gava ku ez bêjim nayê ji me re yek stranek tenê çi hunermendê di rojava de çû daweta ew stran gotiye. Belkî te wela ez bawer nakim te gotibê bes ekîd mamosta Îmad Xelef gotiye Gula govendê zava. Gula govendê zava. Em vê stranê guhdar kin. Erê. Hek ez ber hek serê te de be. Xwedê mamoste şoreşê de stranê şoreşên gî me dest pê kirine ev stranê wilo wisa ji serê min hinekî derketine. Gula govendê zawa rastî jî stranekî navdar e. Straneke navdar e ji dûr ve xweş xuya ye çavê reş tekil daye yanî wek bû wek mînak yanî. Perçekî biçûk jî tu nikar bêje. E kîjan ji te re bêjim? Gula govendê zawe. Ez ê diyarî ez ê diyarî te û temaşevan û mamoste Îmad. Belê. Medî bawer bû zava, pîroziya bû ku zava, Xweda û malî ava. Xwedê mamoste ez zû de neçûme daweta û naçim daweta. Test sabe Rebbî. Hema stranê şoreşê de gava de şoreşê dest Dema diçûn bûk û zave bûk derdixistin ji malê pir ev stran digotin. Aa min ji bûk û zava gelek stran ser bûk û zava çêkirine. Ez ê kedî neşte bikim ew jî mamoste Nemir Cemal Sadûn got. Ev. Ê min negotiye ez ê ji we re bêjim wilo parçekî. Me tê xwestiye vê carê ji bav û bîra û xal û mamê. Me tê xwestiye vê carê ji bav û bîra û xal û mamê. Şîraniya te li derê malê bûka salê yela û vê buharê. Erê bûkê vam hatine te Gustîla zêrîn têxin tiliya te Buharê gîran têxin guhê te Dem ve xwe şera bû şerbeta te. Oy gelek spas deng her li dinê bi. Ji xwe em ji sihbeta te têr nebûn mamoste Ridwan Dêrikî. Rastî jî nizam wextê me çawa çû. Wextê me qediya. Em kêfxweş bûn bi hatina te ji xwe. Ji xwe em ê deh deqî dawî jî em dixwazin. Em jî dixwazin û guhdar jî guhdar û bîner jî dixwazin stranên digavî û koçerî. Şixulê deh deqa tê ji me gurzekî ji wan strana ji xwe berî ji xwe berî tu dest pê bike ez ê xatirê xwe ji guhdar û bînera bixwazim mamoste û ez ê vegerim gel te deh deqa ribik saet li Serbestî mamoste. Tu guhdar û bîner hûn ê bi hev re bin stranên koçerî û digavî. Serbestî mamoste. Gelek spas mamoste. Dema bimînin di xêr û xweşiyê de ji xwe em vê neqlê jî wisa gihiştin dawiya xeleka xwe. Spasiya hunermend Ridwan Dêrikî dikim ku bû mêvanê xeleka min. Gelek spas ji ciyê ku tu jê hatiyî em te spas dikin ku tu bû mêvanê xeleka min. Her wiha jî em ji bîr nekin her du hevkarê min li ser riya weşana zindî Şêrîn Misewer û li ser kontrolê jî Merwan Ehmed. Heta xelekekî din û mêvanekî din li gel min ez Nisrîn Botan im. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Ji xwe guhdar û bînerên me em ê we û mamoste Ridwan Dêrikî li gel hev Bihêlin. Mamoste gotina te yî dawî tune bi, ji xwe em ê dest bi. Walla silav û rêz û hirmet ji bona her kesê ku li me guhdar bû, ji bona mamoste Nisrîn ez gelek kêfxweş bûm, mamoste Îmad, ew kesê ku me re arîkar bûn li ser teknîtê Erdogan, Merwan û Şêrîn silav û rêz û hirmet ji bona we, ez jî gelek kêfxweş bûm. Em jî kêfxweş bûn helbet. Em jî em niha çi ji we re digavî koçerî. Koçerî ji ber lêxîne. Em kêmî deh deqa qebûl nakin. Wela ez bêjim ez stranekî bêjim ey tî kar bê min re arîkar bê me ew stran. Em ê dixwazin em dixwazin tu tenê bêje. Heh dibê. Ji ber ku ew stran min û te jî pev re xwendibû ez dibêjim kesê te koma botan de me gotibû. Belê em Nazê. Stranekî got bi te re bes e li cem. Tamam. Em ê çi bixwînin digavî koçerî? Digavî. Belê digavî. Way lê lê way lê bejin zêra vê nazê. Way lê lê way lê lê way lê lê way lê. Way lê lê way lê lê bejin zêra vê nazê. Nazê dîbûl gel yê şaxê Way lê lê way lê lê bejin zêra vê nazê Nazê dîbûl gel yê şaxê Way lê lê way lê bejin zêra vê nazê. Rîşî berda ser kemaxê Way lê lê way lê lê way lê lê nazê Rîşî berda ser kemaxê Way lê lê way lê bejin zîra bê nazê. Şahîno kel mala axê Way lê lê way lê bejin zêra vê nazê Şahîno kel mala axê Way lê lê way lê bejin zêra vê nazê. Nazê dîbût gelî Kurde Way lê lê way lê lê bejin zêra vê nazê Nazê dîbût gelî Kurde Way lê lê way lê lê bejin zêra vê nazê. Rîşî berda biraniştîr de Way lê lê way lê bejin zêra vê nazê Rîşî berda biraniştîr de Way lê lê way lê bejin zêra vê nazê. Şahîno ket mala mîr de Way lê lê way lê lê way lê lê nazê Şahîno ket mala mîr de Way lê lê way lê lê bejin zêra vê nazê. Hey sêne sêne bê xane li ber benê Hey sêne sêne şane li gerdenê Wê har û benî lê wê wek hev têne Wê har û benî lê wê wek hev têne. Bê baviyane kelê keşkê xelkê ne. Bê baviyane kelê keşkê xelkê ne. Kanîl ber kanîlê kaniya û navdar e. Îla lav îlalê îla û navdar e. Her şev navdar e lê biskê nazdar e. Her şev talan e lê biskê nazdar e. Ev stran ji gotin û awazên min in ema koçerîn gotiye. Em çin pêşiya van yara payîzê nara. Zinare bi dar û biye payîzê nara. Zinare bi dar û biye payîzê nara. Meğelê pez û miye payîzê nara. Meğelê pez û miye payîzê nara. Derçin pişya zeriye payîzê nara. Derçin pişya zeriye payîzê nara. Vê xerîbî bi carkî ez pîr kirim. Ji dost û yarım hevala wez dûr kirim. Vê xerîbî bi carkî ez pîr kirim. Ji dost û yarım hevala wez dûr kirim. Ji govend û dîlana bêdeng kirim. Van hestêra her du çavên kûr kirim. Tecbir nakim ticarî tu dêrika min Kevrê dişex û cerm û dîwkaniya min Tecbir nakim ticarî tu dêrika min Kevrê dişex û cerm û dîwkaniya min Kevrê haro bacirî qû qijila min Kevrê haro bacirî qû qijila min Çendî xweş bê tu şîrînî warê min Çendî dûr bê tu şîrînî warê min. Tecbir nakim ticarî tu dêrika min Te bilind kim heta sax bê û canê min Roja ez bimirim hûn binivîsin kelalî ber serê min Dan xilas bin kul û xem û derdê min.